Navenda Aşna li bajarê Efrînê ye pêşangehek bi navê Perperîkên Efrînê vekir. Di pêşangehê de neh şagirt beşdar bûn. Temenê wan şagirtên ku beşdar bûne jî di navbera şeş heta 12 salan de ye. Ev 10 meh in ew zarok li wê navendê dersan distînin û fêrî hunera şêwekariyê dibin. Şagirtên navenda Aşna bi sed tabloyan di pêşangehê de beşdar bûne. Ha me bi dar xist. Ev pêşangeha ê perwerên Efrînê ne. Zarokên Efrînê şeş saliyê heta 12 saliyê de ne. Ez gelekî kêfxweş im ku pêmpilîkên Efrînê wisa bi tiliyên xwe wênexêziyê dikin. Ez gelekî kêfxweş im. Em miletê Efrîn em hemû dixwazin ji dinyaya giya re xuya bikin ku Efrîn ji hunerê hez dike, Efrîn ji kulturê xwe hez dike û em ê ger me nikanî tişt bi ser xista em ê bêlin zarokên me bi ser xin û em heya dawiyê bi zarokên xwe re ne. Navê min Stella Esmen e, ez ji bajarê Efrîn min ji gundê Afrozê. Ez cem Ense Gulistan di elmê min re ser merkez aşna da û Ense Gulistan ew min re rehet bî min re xore ker heta gihiştim vê merhelê û berê giyo bî dehe mehe edarim di elmê min resim. Berê giyo min telwîn elewîn paşê zulmên nûr paşê besê û noka jî me î û lew û saetê gundê xweş û saetê we xweş jî hûn hatin meredê me perwanê aşne min lewhê min ser pîr çî şelek kom dike. Berê me xwe germ dikir, me nonî tenikî ser çê dikir û me germ dikir, me serî xwe dişişt. Îro pêşengeha navenda Aşne ê perwanên Aşne. Îro ev tabloyên hene rengareng in, mijarên wan ew jî rengareng in. Tu dibînî ew di asteke yekemîn de ye lê em bi hêvî ne hewna Di pêşerojê de ji vê baştir bin, rengên xwe ji vê baştir bin. Îro em hatine maredî mamoste Gulistan Bozo li Efrînê ê xwendekarê gendin e gîqî keçikê çîçik in. Vê keçikno ji sifir de me vêra xwarî kirî ensê û Vero tetwîr kirî maharetê gindiya û hetê gindiya gelekî baş in, gelekî sadiq in, ji dilî derketine. Tifûlê ne, lewhetin muebir ser gindiya ne, ser Efrînê çêkirine, li ser jiyaneke xweş çêkirine. Çalakiyeke ku li Keleha Caber li Tebqa bi rê ve diçe, dîmenên taybet ji wê derê ji me re hatin. Partiya El Wehdê ew çalakî bi rê ve biriye. Çalakiya Roja Rojnamegeriya Kurdî li wê derê hate pîrozkirin. 22 vê mehê ew roj bûn dizanin her sal li Rojavayê Kurdistanê ew roj tê pîrozkirin. Berî 2011an bi zehmetî Kurdan ev roj pîroz dikirin lê niha binêrin li Keleha Caber ku dîmenên wê yên taybet ji me re hatine li bajarê Tebqa ew roj hatiye pîrozkirin. Ev jî dîmenên wê şahiyê ne Li Keleha Caber ku ji aliyê Partiya El Wehdê ve ev çalakî tê de hatiye birêvebirin, hûn dibînin dîmenên folklorî yên ciwan in ji wê derê, keçên me, kurên me, tabloyên folklora kurdî ji bo wê rojê, ji bo pîrozkirina wê rojê pêşkêş dikin.